Nanê ku ji firinên Kobanê derdikeve û ji bo xelkê tê firotin nayê xwarin. Weke ku ew nan ji garis hatibe çêkirin û ardê genim tê de tune be. Welatiyekî ji Kobanê bi navê Omer Şêxê yan jî Omerê Şêxê ew nan ji firinê biriye mal. Ji bo ku bixwe û bide zarokên xwe. Dema ku devê kîs vedikê çi bibîne? Nanekî şewitî, reş, hema diherife û ji hev dikeve. Aciz dibe, kameraya telefona xwe vedike û dîmenê nan digire û di ber re diaxife, comment dike, dibêje însan vî nanî naxwin. Bê tirs diaxife. Kerba di dilê xwe de derdixe û dibêje, Ji Xwedê bitirsin, hûn çawa vî nanî didin me? Ka binêrin Emerê Şêxê çawa behsa wî nanî dike. Çîşkekî li bûyî Xwedê li vî nanî binêrin, vaye ku hûn benî Adem in, em jî benî Adem in. Ku hûn însan in, va milete jî gişkî însan e. Ku hûn bi xwe vî nanî dixwin, Bes wellahî win naxwin. Vaya ne nane we nan çêkirî pergalê we bela bûno. Wella vana beşer in. Wella vana însan in. Ku zarê we hene zarê alemê jî hene. Nêxwarin nan nêxwarin nêxwarin. Law Muhammed nêxwarin. Ana va nana kêşto werê xwarine. Bes pê de binêrin. Ma nanî hanî siyahî jî. Ma alem gişkî kanê bixwe. La xeyo di însan kanin bixwin ma ma milyona însan kanê bixwe. Teyba na evar firnê siyahî jî dibê seriyek çortan e bê lek xizan e. Yanî kê têre kê bike heta ku alem kê estî xwe ra kêrê dixîne ku dikê herê bixwe jî dor tune ku bikirê. Tek fir nake û wan vî nanî ji milet re çêdikine ji Xwedê tirsiyan û wella nêxwarin. Law heta bîn jî tê, bîn jî tê yanî bes ne en bes nêxwarin. La em li ser xwezê germ dikin nêxwarin. La em dişewitînin.